Bahnsteig. Ji ku hûn dibîne wek serê hespê hatî çêkirin. Sinetî modern, hunera modern bi vî hawî hatiye anîn ziman. Ev ji bo baweriya ola Budîstî hatî çêkirin. Însanê li vir ji Budîstî ji vî ji vê ola Budîzmê bawer dike. Tê vir em nizan çend car e ama li dora wê dizê vir e. Ev jî tiştekî balkêş e. Walla jî balkêş e. Li welatekî ê kanibe îbadeta xwe bike ji çi bawer dike bira bike ji bo wan tişkî wenî hatiye çêkirin. Wêneyê kelê ev e. Li vir di merkan fehm kir ku kelê çî çawayî berê hev ku digere. Ku muzeyê her tiştê tê lê kiriye. Vir jî deriyê sêyemîn e. Zinawanê hatî birîn ser vî zinarî ev hatî lêkirin. Ev jî cî texlêkirina avê ye. Ava zêde di vir dihere nav bajêr. Ev jî ez bawer im berê ê sekvan di vir de bû ji bo vî derya biparêze. Du heb tê de ye. Ketinê jî du heb e. Şuna me teşî derî lê ye. Jî di bin kelê me re dahir kelê. Ev dêra herî kem li vî bajarê ye. Tam 1300 sal berê hatiye çêkirin. Balkêş ev dêr çêkirina wê di şiklê xaç de hatiye çêkirin. Ji vir jî mere lê binire mere fehm dike şiklê xaç jî hin durê wê jî proja wê nere ser kevirekî çêkirina wê demê. Şiklê xaç dêra herî kem li vî bajarî. Tam nizanim belkî a Avusturya jî a herî kem. Yani 1300 sal demekî 700 sal pê wê filetî ola filetî gihaştiye vî bajarî. Nikolos aniye.